Dayika Xezal xwarina qelandokî durist diket, weke êk ji taybetmendiyên cejna Xidirlyas ya Kurdên Êzdî. Ew li awareyê jî de hind rêûrismên cejnê digêrin. Van her sê rojan qelandoka diqelînên û min sivîkê çêdikên û min ser mala xwe datînên. Ev ca dereng nîne min li ser deyn li van çadira de min nizanim ê li ser kwî deynên û bila Xwedê û Tawisî Melek vanê destê DAIŞ derînê bi saxî bi silametî li aîletê xwe vegerîn. Dereka kevire xweş nîne. Bila Xwedê xweş bike ji me re û saxî bi silametî min li cîwarê xwe vegerîn. Xidir Lyas cejneka olî ya Kurdên Êzdî ye. Salane li pêncşemba sê ji meha Şiwatê li gorî salnama zayînî rê û rismên wê dihêne gêran. Bû Xwedê me divê min li cihê xwe vegerîn û her îd li me îdên heke nuha heke nuha xêr çarit êzidî nema teqalîdê xwe naterikînin. Her îdê di me îdin û mê îda xwe kin bi rûspîtî û bi êzidîtayî heke Xwedê bivê. Rîdanên Şingal û awarebûnê bandorî li ser cejnên Kurdên Êzdî kiriye lê weke pêkgiriyeka olî cejn dihên pîrozkirin. Vê îdê me digot zadê berê coht, berê cohtî. Cih, genim, nak hemû me têkilê ku dot dikir me dikire simat û me debîheke dikuşt goştê dikire nêv de û me anî êzdiya dikir biratî min îdê ku dot dikere vî îda wî pîroz dikir wî îda wî pîroz dikir bawer bike nuha heta ke me îda xwe kir dilê me miriye. Kurdên Êzdî nêzîkî yek milyon kes in û pitir ji 550,000 ji wan li Başûrê Kurdistanê dijîn, li deverên ser bi parêzgeha Neynewa û Duhok diakincî ne. Awarên nav kempan wekû pêgiriyeka olî rê û resmên cejnan digêrin. Lê di her cejnekê de hîviyên wan xurtir dibin ku cejna dahatî de ew vegerin ser war û cihên xwe û kes û karên wan jî ew ê destê DAIŞ de bihêne qurtalkirin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Şarya.